هذا الشاب هو فهد حربو، فنان عراقي أيزيدي ومزارع يعشق موسيقى الحياة. في خناصور يعزف بأنامله تراث أجداده على آلة البزق، ثم يصعد جبل سنجار ليحنو على التراب كي ينبت أسباب الأمل. في صيف 2019 أسس فهد مع الفنان الإسباني الكردي الأصل غاني ميرزو أول معهد لتعليم الموسيقى في قضاء سنجار، وكذلك استوديو لتشجيع المواهب الفنية الشابة والمساهمة باستدامة الفن الفلكلوري السنجاري إلى الجيل المقبل. طبعا استودیوکی بسیط ما چه کرش خواره بری نزینگی بو سال و نیوکه امکانیاتنی بسیطی و سایی yani em karibin henekî şoxrê xwe pî bimeşînin vê vî cihî ji ber yani gelek insan hene strana dibîjin çê dikin yani derfet nîne mesela ji vê derê çine yani çine Kurdistan yani tiştê xwe tescîl kin ya mesela çine çine Musil yani tiştê xwe tescîl kin alîkariya xelkê jî em bikin hem em jî karibin yani hinek tiştê xwe pî çê bikin yani wek mesela carna em mosîqine din û çê dikin em yani hinek strana çê dikin ji ber vegera xelkê ser cih û warê wan yani em bîrîkirina di me de çêbûyî em yani bidine xuyakirin bi rêya muzîkê bi rêya hinek strana ev cih jî yani cihêke berhem ji vê derê yani derdikevin ev dere mesela yani cihekî dîwsa van derat kêm in yani berhemê dike em dikine weke risala mesela em çînin ji xelkê xwe re yani gelek şikla em yani hawlînin heke van tişta hemû em bi rêya muzîk û stranê dibîjin ji ber wê yani dewrê ê muzîkê bi rastî van yani van demê wisa de yani dewrekî gelekî muhim e divê divê yani insan şiklekî baş kar bîne ber yani bi muzîkê insan xwe dihesiye yani ji ber yani muzîk tiştekî nayête dîtin guh çe laşê insana de insan la îradî pê dihesî û pê tîşê yani gelek tişt xwe dihesî ji ber wê jî yani eğlebiya şoxlê me li vê derê ser ewda xelkê re ye ser cih û warê wan re ji xêr vî cihê me jî mehedek me vekiriye mehedekî yani talibê ba me yani gelek talib hatine ba me rastî em me şiklekî akademî me ders danî dersê di em karin çin û wê derê jî bibînin. Sol, La bemol, Si, Do. تمام ساعات من هو ابعادي؟ Ev der jî yani gaveke gelek baş bû ji xelkê me ji ber şiklê nû yani muzîk me pî da fînkirin yani elmekî wê heye zanebûneke wê heye şiklekî akademî baş me ders dane talibe. Sol, La, Si, Do. جيد. قاعد ما قاري؟ یک، دو، سه، چهار. دو، سه. Piştî hatina me ji Sûriyeyê me stûdyo xwe vekir li mal yani cihê mî teng bû gelekê mesela yani gelek taliba diya yani xwe bihelîne mosîqê me cihek vekir ev cihê me meheda me nêzîngî heşt heyva me vekiriye ne heyvin ev rêya mamoste Xanî Mîrzo me vekir ew wî yani gelek alîkariya me kiriye li vê derê yani talib ji gelek ciha têne ba me em dersa yani dersê muzîkê yani gelek alat e em şiklekî akademî din li yani em berê dersê nota dinê em hinekî jî re behsa solfêcê dikin êke bixwaze yani dengê wî çê bê em dersê solfêcê dinê. Piştî ke me dersê nota dayê em dû re vije wî wî ilmî em di em ser alata yanî em tebiqînin. Yanî talibê me ê ê kemanê hebûn, ê talibê tembûrê hebûn, ê ûdê hebûn, ê orgê hebûn, alatê îqaî yanî gelek jî me dan. Vî mehedî de nêzîngî 89 talibî me ders danê. Yanî fîdeke baş jî girtin. Yanî tiştekî nû çêbû mesela li ba xelkê vê derê ê ke dixwaze yanî xwe bielîne mosîqê. Yanî yanî tîgihiştin heke mosîqa jî yanî ilmek e ne hema wisa ez ê yanî kêfa min ji tembûrê re tê ez ê xwe re lîdim. Yanî yanî gihiştine wê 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 asta heke heke yanî karibin ew xwe li mal ji xwe re yanî nota tenzîl kirin ji xwe re ser înternetê û ew ji xwe re yanî heçî straneke bixwazin ew ji xwe re lî bidin. Du note çi nabin ser yek vir de hatin vir de yanî heke bûne sê note bijnê akord. Ev niho didone yanî her dua tê pêk re dî mesela têranê vê û a binî. 11 يوما قضاها فهد مع عائلته وآلاف الأيزيديين أعلى جبل سنجار في جوع وعطش صيف عام 2014. عادت عائلته عام 2015 إلى سنجار، لكنه بقي في سوريا ليدرس في أول أكاديمية فنية افتتحت شمالي البلاد ويتعلم اللغة الإنجليزية. عمل مهندسا للصوت في الأكاديمية ثم مدربا للموسيقى قبل أن يعود في أول يناير 2019 للعراق، عازما على المشاركة بإعادة الحياة عبر الأغاني الفولكلورية والموسيقى والزراعة. Dilim helina xema eşq û evîn tinema Dilim helina xema eşq û evîn tinema Zilm û zora li ser me qeyd û zincîr destê me Zilm û zora li ser me qeyd û zincîr destê me Vekin qeyd û zincîra azad bikin êxsîra Vekin qeyd û zincîra azad bikin êxsîra Hûr hûr bijîn tev însan ji Sîn heta Efrîqa Hûr hûr bijîn tev însan ji Sîn heta Efrîqa Dilim hêlîna xema eşq û evîn tênema Dilim hêlîna xema eşq û evîn tênema Zilm û zora li ser me qeyd û zincîr destê me Zilm û zora li ser me qeyd û zincîr destê me. Ev der sûka Şingal bû. Berî ke DAIŞ bê niho bes dengê çûka jî tê yanî dengê ba jî tê. Em hêvîne yanî wê jiyan dîsa vegerî vî cihî wê wê ewde çê bibê ewda xelkê wê ev dikan dîsa êne avakirin ev mal wê dîsa êne avakirin gul û çîçekê ber van rêya wê dîsa şîn bin. Hawlînin bi yanî qedir îmkanê xwe yanî dengê mosîqê jî ji van kolana bê. Yanî dengê hêviyê ji ber yanî hêviya ke wê çêbê bi rêya bi rêya fen divê çêbê. Hêviya a ke wê çêbê bi rêya mosîqê çêbê li van kolana de. Teban ke berî yanî ke çaxê DAIŞ hatî Em jî wek her kesî min ji gundê xwe derketin. Til Ezêr bû. Em li Til Ezêr bûn. DAIŞ îvarî bi şêv girte ser her du gundê her du rexê di me. Girzerik û Sîbayê. Saet doy şêvê bû şer. Em hatin derketin, em berûçî hatin. Ji ber yanî hîçke me xwe dîtiye mesela. Yanî beriya jî digo. Yanî heke rojekê îşek û nexweşiyek hate pîşa me. Wê yanî wê çiya me xelas kin. Gotinên vala bez bêjin de vegerin welatê xwe oho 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 Kes ji we re çê nake, hûn ava kin malên xwe oho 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 Kolanên me vala ne, kêf û şahî nemane oho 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 oho. Ev stranan ho me gotî me weke risalekê me me şand yanî yanî me bela kir ser torên civakî ser youtubê ser facebookê xelkê xwe re yanî geleka dît weke risalekê mesela em bîjne xelkê Yanî ji van gotinê wele ya Umam Mutehîde divê bê ji me re çêke û em nû em nû bênî ya nize ya wê nize kî dewlet ê ji me re xanî di me ava ku em ê nû vegerî nize çi yanî divê dev ji van gotina yanî bête berdan yanî ew ew xwe divê xwe xwe xwedî derkevin û bên yanî xanî û gundê xwe ava kin. Yanî kesek jî re ava nake. Divê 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 ew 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 hêz û yanî behweriya wan wan yanî gelek bê. Yanî şingalî ne hindik in. Yanî şingalî karin şingalê ava kin. Bi vîn û û û û hêz û îrada xwe. Ay li min li min lê dayê li min ay li min li min do bavo li min ji gundê xwe wez dûr bûme ji gundê xwe dûr wez bûme. لإيمانه بأهمية الموسيقى والغناء في العودة وبدء الحياة من جديد، كان فهد حرب خلال الفترة الأولى من عودته يحمل 3000 بزق على ظهره ويتوجه مشيا على الأقدام إلى مخيم سردشت لتدريب الأطفال هناك. يسعفه الحظ أحيانا فتقله سيارة على الدرب إلى هناك. أخبرنا ذلك ونحن نتوجه معه إلى مزرعته في جبل سنجار، حيث له قصة ثانية من قصص حب الأرض والحياة والفرح والنور يعاونه فيها والده مصدر إلهامه وقوته. Serçava hatin xêr û silamat. Bi rastî jî kurê me Fehad ez karim bijim berî fermanê jî gêwilê wî li ser mosîqê, li ser tembûrê, li ser stranê û wehsê wî gelek hebû. Zarokiya xwe de li medreseyê de ji medreseyê dihat hişk û tembûr bû. Tembûr ji xwe re peyda kir. Ev alatên mosîqî ji xwe re peyda dikirin. Piştî fermanê jî li Rojava em çendekê man, li wê çenda mayîna em mayîn jî rabû xwe kira ew grûpê van mosîqa de li Qamişlo fetrekê ma. Piştî em hatin Çiyayê Şingalê jî Fehat mal wê dirê du sala du sala bi tir perwerde birin zabûna zanebûna xwe ser tembûrê, ser mosîqê, ser van strana wan hinekê ji xwe re fêrî van tişta bû. Ev çendekê em hatina bajarê Xanesorê ev çend saleka li vê dirê rabû methef ji xwe re vekirin weka qae ji xwe re vekir. Gêwlê wî, fikrê wî li ser stranê êd berê, li ser stranê ez karim bijim wan însanê berê stranê digot Fehed kêfa wî hişqa wî stranê berê re dihat. Dû re xwest cihekî xwe li vî çiyayî de peyda bike. Yanî li ser fikrê wî û gêwlê wî bi rastî jî berî fedrekê ev çiya me ji xwe re kirî û me hatine vê derê me bîreke xwe kola. Fehed xwesteka wî dar û çandin in. Xwesteka wî li nêv dara de bê. Gêwlê wî haya dara bikolê, dara biçînê. Yanî ez karim bijim heta ev çiyayê Şingalê bê xweyî mabû. Bê dar mabû, bê av mabû. Niha elhemdele ji Xwedê ev çend saleka Êzidiyên me xwe li vî çayî yanî xwe xweyî kirin, bîr ji xwe re kolan, rezê di xwe av dan, weka li xwe vegeriyan çiyayê xwe careke dî ji xwe re biemirînin. Fehed jî yek ji wan însana xwest li vî çayî de xwe bi kar bike yanî dara biçînê. Bi rastî jî ser ewa wî û fikrê wî niha jî ev rezê hûn ê dibînin. Gelekê wehsê wî heye li nêv reza de bimînê. Fehed li zarokiya xwe de ev miştere got jî, yanî wehsê wî li ser stranê, stranê di berê û ser tarîxê di berê, ser van fermana hinekê xwest van tiştan niqaşê ji xwe re bike û vî karî ji xwe re bi rê ve bibe. Me jî alîkariya wî kir, tiştê wî xwestî Me jî weke dilê wî kir tiştê taqeta me gihiştiyê û ji me hatî û li hêviya xwe dê. Hawir dor mayîn danîne Axa me zêr û zengîn e Hawir dor mayîn danîne Ser xetî û bin xetî ne Em tev xelkê welatî ne Ser xetî û bin xetî ne Em tev xelkê welatî ne Ser xetî û bin xetî ne Em tev xelkê welatî ne. Ser xetî û bin xetî ne, em tev xelkê welatî ne. Çaxê fermanê yanî teban ev ev çiya ji Ji Êzidiya re yanî bû dergûşek yanî hemû xwe tî de parast yanî teban gelek ji tîhna tî de mirin yanî gelek ji birça tî de mirin ji bêxwedî derketina kêm bû yanî yanî çilo mesela yanî gelek rez hebûn bes ji îmkaniyatê kêm yanî tiştê wê tî de kêm bû kehnît kêm bûn li vî çiyayî de ji ber wê ke yanî çaxê fermanê yanî çaxê ke DAIŞ êrîşî ser Êzidiya kirî Li 2014 yanî gelek xelk hate vî vî çiyayî de tiştê wê yanî hinek bustan hebûn li deştê bûn yanî bitir serdeştê wan bûn xelkê xwe pî îdare kir mesela xeyar bûn becan bûn becanî reş bûn sohr bûn av kehniyek di do sê hebûn û 300 400 hezar însanî li vî çiyayî de bû yanî gelekê bi zehmet bû. Heka heka yanî heka kêrhatineke qenc heba mesela hêjîrê zehf bana fîkî heba eşkalê dara hebana ji xwe yanî gelek wisa yanî wê fermanê yanî gelek neçûn ji ber wê kê yanî me tecrîbe dîtiye mesela ji ber wê kes bijim vê yanî xelk li vî çiyayî lî xwedî derkevin dara biçînin dara zehf bikin Dera bigerîn baş li vî çiyayî yanî îhtîmalen ho yanî gelek kehnî hebin hî mesela em em cihê wan nas nakin. Ji ber wê kê yanî vegera xelkê gelekê muhim e bên vî çiyayî xwedî derkevin. Heta dinê li deverê xelkê mesela yanî gelek alîkariya wan kirin yanî rast e bes divê bêne divê bêne cihwarê xwe divê bêne Gundê xwe yanî çandiniyê bikin mesela yanî heke şixlekî xwe îdî mesela yanî ke nedîtin karin ji xwe re tişna biçînin hinek fîkê yanî xwarina wan jî çêdibê bi kêmayî. Çaxê zam tête vî çiyayî. Yanî dîroka zama tête bîra zama. Piştî dîrokê de yanî para bi tirê bi stranê me şingalî yanî hatiye gotin. Stran stranê şingalê jî yanî gelek geleka ji de yanî nav û dîrok û û û û yanî cihê di vî çiyayî yanî tî de têne zikirandin. Mesela yanî stranê heyîn wê navê gelek ciha bijin vî çiyayî de ew cihî yanî zam karê çe bibînê mesela yanî yanî heta niho heyîne mesela kela hoşkê heye û ji gêdûka şerqî û gêdûka xerbî û kevrê hengale ev kevrê hengale li ber me de ye mesela yanî dîrok tête tête bîra a însana yanî çaxê têne vê derê yanî însan yanî girêdayî dîrok û tarîxa xwe dibê. La îradî ev tişt çêdibin. Cewê virî xweş e yanî hidû e dengê çûka û çandinî û keskî û ew heye. Yanî hest pê re dişuxulin. Stran mesela ez gelek cara ez çaxê ke tême vê derê Yanî ez dixwazim yanî hinek strana çêkim li vir. Ji ber yanî gelek tişta tu dibînî yanî tiştê ê dike dîrokê de ji te re behs kirî mesela bi seda yanî êzidiya ser vî çiyayî yanî qehremanî kirîne bi seda ser yanî yanî hatîne şehîdkirin bi seda zarok li vê derê ji tî namirin mesela çaxê fermanê gelek îş û azar heye li vir rast e bes wisa jî Yanî kêfxweşî û şahî jî heye li vî çiyayî. Ev çiya divê divê em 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 baş lî xwedî derkevin. Yanî ji çandinê bigire ji ji lîkirina cihêtketî bigire yanî gelekî bêxwedî maye. Keleşono bedaro hey lo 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 hey lo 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 Lawe kono bedaro yar dilê min emrê te Tejino bê were xwaro hey lo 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 hey lo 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 Tejino bê were xwaro yar dilê min emrê te Keleşot pirê lêke hey lo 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 hey lo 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 Lawê got pirê lêke yar dilê min emrê te De tu kevrê mermer çêke hey lo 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 hey lo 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 De tu kevrê mermer çêke yar dilê min emrê te De tu navê min û xwelêke hey lo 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 hey lo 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 De tu navê min û xwelêke yar dilê min emrê te Keleşo hişme hişme hey lo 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 hey lo lo lo.